Li her cihekî behsa Kurdan û doza Kurdan li her parçeyekî Kurdistanê bête kirin. Yekser mirov dê bizanibe ku Birêz Mesûd Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê li wir amade ye û berevaniyê li mafên rewayên gelê Kurd dike. Serok Barzanî ji roja roj de berevanî li mafên gelê Kurd û doza wê ya rewa kiriye li her çar parçeyên Kurdistanê, bi taybet li Rojavayê Kurdistanê û helwêsta wê li hember pirsê neteweyî û herdem Cihê serbilindiya her kurdekî bûne li seranserî cîhanê. Serok Barzanî takê kesayetiyê kurd e ku di destpêka şorişa Sûriye de helwêsta xwe bi awayekî eşkere ji şoriş û doza gelê kurd li Sûriya ragihand û tê de piştgiriya daxwaziyên gelê Sûriya û mafên rewayên gelê kurd kirin. Serok Barzanî di her hevlkeftekê de di hemû serdanên xwe yên bi welatên herêmî û welatên rojava de tekez li ser yekêtiya gelê Kurd li Sûriya kiriye û berevanî li mafên rewa yên gelê Kurd jî kiriye. Di destpêka şorişê de bi çavdêrî û piştgiriya Serok Barzanî, Civata Nîştîmaniya Kurd ku hemû partiyên rojava û rêxistinên xurtan û kesayetiyên serbixwe li xwe digirtin, hatin avakirin. Lê PYD ku baskê PKK'ê ye li Sûriya xwe dûrî wê civatê kir û tevî nebû. Serok Barzanî nexwest dirzek bikeve nava Yekêtiya Kurdan li Rojava de û ji ber vê yekê jî di tîrmeha sala 2012 an de Civata Nîştîmaniya Kurd û PYD li bajarê Hewlêrê li hev kom kirin û di bin serperiştiya wî de her du aliyan rêkeftinek ya Hewlêrê îmza kir û Desteya Bilind ya Kurd ava kirin. Lê belê PYD nehişt ew deste bê ektîf kirin û di riya rêkeftinên nihênî digel rejîma Beşar Esed re dest danîn ser hemû bajêr û bajarokên Rojavayê Kurdistanê û dest bi girtina çalakvanên Kurd û qedexekirina karên siyasî yên partiyên din jî yên Kurdan kirin. Tevî vê yekê jî Serok Barzanî çend carên din hewl dan PYD ji hembêza rejîma Esed derbixêtin. Û vegerînte nava rêzên Kurdan lê ji ber ku PYD ne bi destê xwe ye û fermanan ji neyarên Kurdistanê werdigire, her carê hincetek derxist û xwe dûrî tevgera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê kir û rejîma Esed wek hevpeymaniya xwe hilbijart. Hemû partiyên Rojavayê Kurdistanê û di nav wan de jî PYD şahid û tekez dikin. Ku rola Serok Barzanî li Rojavayê Kurdistanê roleke neteweyî ye ji bo xizmetkirina doza gelê Kurd, lê wî parçeyê Kurdistanê her tu ji destê wê tê dike, tu caran jî pişta xwe nedaye doza gelê xwe yê Kurd li wî parçeyê Kurdistanê. Herwiha her dem partî û siyasetmedar û kesayetiyên navdarên Kurd rola Serok Barzanî li Rojavayê Kurdistanê û parastina yekitiya Kurdan bilind dinirxînin. Serok Barzanî û Partiya Demokrat a Kurdistanê dema ku bi sedan hezar Kurdên Rojavayê Kurdistanê berê xwe dane Herêma Kurdistanê, ji xelkê Herêma Kurdistanê xwestin ku wek erkekê neteweyî xizmeta Kurdên Rojava bikin ji bo alîkarîkirina wan. Dergehê Sinûriyê Sêmalka jî vekir. Lê PYD ew dergeh jî daxist bin kontrola xwe û xwestin bazirganiya xwe di riya dergeha re bike û dest danîn ser dahatan. Her wiha bi fermana Serok Barzanî jî kemp ji bo 250,000 penaberên Rojavayê Kurdistanê li parêzgehên Duhok û Hewlêrê hatin vekirin û bi milyonan dolar ji bo alîkarîkirina wan penaberan hatine xerickirin. Rola Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî di vê derbarê de diyar e û berçav e ku xwebexşane kadirên xwe li nava kempan belav kirin û navendên perwerde, werziş û rewşenbîrî ji bo penaberan vekirin. Serok Barzanî û partî bi van helwêstên xwe yên neteweyî û kurdperwerî û ciwamêrane bala cîhanê û rêxistinên mafên mirovên navdewletî û ber bi xwe ve kişand û êdî hemû rêxistinên navdewletî û medyayên cîhanî behsa helwêsta Serok Barzanî û partî li hember Kurdên Rojava dikin ku çawa bê pêwîstiya wan bi tu aliyekî din hebe. Ev hejmara mezin ya penaberên hembêz kirine û hemû carekê jî tekez kirine ku alîkarîkirina penaberên Rojava wek erkekê neteweyî dizanin. Berûva jî vê helwêsta neteweyî ya Serok Barzanî û partî û gavên wan yên praktîkî li ser erdê avêtine û derbarê Rojavayê Kurdistanê her yek ji Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê û Tevgera Goranan bi gotinan muzayîde dikin. Tevî ku heta niha bi qasî çareyekê Serok Barzanî û partî xizmeta Rojavayê Kurdistanê û penaberên Rojava li Herêma Kurdistanê nekirîne. Ew herdem helwêst li dijî Yeketiya Gelê Kurd li Rojava didin û Di rêya piştgîriya PYD'ê ya ku hevpeymaniyê digel rejîma Esed girêdaye, derzeke mezin xistine nava rêzên tevgera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Herî dawiyê jî Yekêtî û Goran di rêya serkirdeyên xwe re li dijî kolandina wê xendeqê rawestiyan ku ji bo parastina Herêma Kurdistanê ji têroristan e û herwiha ji bo nehêlana diyardeya qaçaxçiyatiya ku PYD'ê mifadariya wê ya yekem e. Ew xendeqa ku PYD'ê xelkî dixapîne û dibêje, Armanca wê perçekirina Kurdistanê ye lê rastiya nerazîbûna PYD'ê ew e ku. Ku ew naxwaze rêya wê ya qaçaxçiyê bê girtin, ji bo ku bi keyfa xwe çûn û hatinê bike, her çi bixwaze dê rêya wê re derbas bike, bê ku hesab ji bo parastina asayîşa Herêma Kurdistanê bike. Dijayetiya PYD'ê ji bo xendeqê bi tenê ew e ku şikesta siyasiya xwe li Rojavayê Kurdistanê veşêre û her wiha nehêle xelk hizira wê yekê bike bê çawa rojane alîgeriya rejêma Esed li bajarê Qamişlo ku PYD'ê kiriye navenda kantona xwe bi rê ve diçin. Êdî çûn û hatina wezîrên rejîma Esed û berpirsên serbazî û ewlekariyên rejîmê ji bo Qamişlo û bajêrên din yên Kurdan zêde bûne. Bê ku PYD yek daxwaziyê jî li dijî wan derbixe. Lê belê ew ji bo qedexekirina çalakiyên partiyên Kurdan û girtina çalakvanên Kurd û tepeserkirina xwedê nerînên cuda şêr e. Serok Barzanî herî dawiyê piştgiriya yekgirtina çar partiyên Rojavayê Kurdistanê kirin ku li Hewlêrê kongreya xwe saz kirin û Di hevdîtinekê de digel serkirdayetiya wê partiya nû de gotin ku ew her çi bikin em nikarin qerzê gelê Kurd li Sûriya bidin. Ji ber ku wan di rojên teng de alîkariya şoriş û xebata bizava rizgarîxwaza gelê Kurdistanê kirîne.